Bi pêşengiya hevserokên Partiya Herêmên Demokratîk Çîdem Kılıçkın û Çar û Keskin Bayındır û şaredarên Amedê li dijî qayûman roja yekşemê meşeke girseyî hate pîrankirin. Lê ji ber ku li bajêr ji bo çalakiyên li dijî qayûman wilayetê 10 rojan qedexe danî, di saetê pêşî de destûr nehate dayîn ku bimeşin. Em li gelê Kurd li Kurdistanê vê qayûma qirêj îrada gelê Kurd nayê hesab kirin, em tuha wî qebûl nakin û em serî danayînin. Li hember vê qayûma îrada gelê Kurd tune tê hesêb û dixwazin gelê Kurd di welatê xwe de têk bibin, em vê biryarê nas nakin û vê biryarê tüm mafê wî tu ewa wî li ba me tune ye. Bi dehan welatî beşdar bûn û ji mîkrofona deng Amerîkayê re anî ziman ku qayûm destrejiya li ser îrada gelê Kurd. Em her daîma em nabên Tirk dijminê me ne, em nabêjin ew kin, em her daîma fedakarî ji bütün îsana ra dikin, bi başîtiyê, bi îsanetiyê, nana vî edalet heye vir her û tev li hev tod bezanî kompîla û Kurdler eyb vekir ya. Ez karşıyê qayûmê min ji ber wî awiya li birim. Ez îrada me sahîb derdikevim. Polîsan dora xwe pêşandaran girt û nehîştin ku di destpêkê de bimeşin. Piştî müzakereyan, bi şertê ku li dijî qayûman dirûşim navêjin, destûr hat dayîn ku heta pêşiya avahiya şaredariyê bimeşin. Di destê gelek xwepêşandaran de tîşortên ku nivîsên li dijî qayûman hebûn. Gelek caran alozî derket ji ber dirûşman. Lê girseya xwepêşandaran 3 saet şûn da gihîştin pêşiya avahiya şaredariya bajarê mezin. Hevserokê DBP Keskin Bayındır li vir daxuyaniyek da. Tu kesekî, tu partiyekî, tu rêxistinekî destek piştgirîna de vê polîtikayên qayûmê. Dünya hemî dibêje em qebûl nakin tenê ev derdê Erdogan û Bahçeli ye. Lê bila bizanibe ev siyaset ji tara nabe derman. Ev polîtikayê qirêj ji tara nebû çare gelên Kurd, gelên Türkiye rê nade polîtikayên qayûmê. Hêjay gotinê ku hefteyekiye li pêşiya avahiyên şaredariyan dem partî nobeta li dijî qayûman digire û girseya ku meşiyan tevlê nobetê bûn. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.